Dema xweş bi binerên hêja îro 27 tîr meh 2023 em ê careke din hewl bidin bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane di nava 20 deqeyan de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja em îro ji Afrîkayê dest pê bikin. Li herêma Sahil ya Afrîkayê êdî vediguhere herêma darbeyan piştî Malî û Burkîna Fasoyê vê carê li Nîjerê jî darbe pêk hat. Leşkerên darbe pêk aniye ragihandin ku wan Serokkomar Muhammed Bazoum ji desthilatdariyê xistine. Welatên Ewropa û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî piştevaniya xwe ya ji bo Serokkomar Bazoum eşkere kirin. Piştî Malî û Burkîna Faso, Nîjerya bû welatê siyemîn ku li herêma Sahelê derb lê hate kirin. Herêma Sahelê ji 2020 an ve bi êrîşên DAIŞ û El Qaîdayê di rojevê de ye. Ji roja duh ve Serokkomar û malbata wî li avahiya xwe ji aliyê parazvanên Serokkomariyê ve ragirtîne. Leşkerên Nîjîrê di şeva çarşem, pêncşemê de li kanala televîzyonê ya neteweyî rakandin ku wan Muhemed Bazûm ji desthilatdariyê anîne xwarê. Serdar Amadou Abdurahman got, Em hêzên ewlekarî û parastinê û Konseya Neteweyî ya Parastina Welêt bûne yek û me biryar dan ku rejîma hûn pê zanin bi dawî bikin. Her wiha ragihandin ku ji ber nebaşbûna rewşa ewlekariyê, Aboriya lawaz û rêveberiya civakî wan biryareke bi vî rengî dane. Di vê navberê de Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres diyar kir ku ew bi Serokkomar Bazoum re axiviye û piştgiriya xwe jê re rakandiye. Koşka Spî jî xwest Bazoum bê berdan. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Antonio Blinken diyar kir ku dewama alîkariya Amerîkayê ji bo Nîjerê bi şertê dewamkirina demokrasiyê ve girêdayî ye. Derve ya Fransayê Katrîna Kolana jî bi daxuyaniyekê hewldana derbeyê şermezar kir. Dîroka Nîjerê bi derbeyan dagirtiye. Nîjer ku koloniyeke berî ya Fransayê ye, Piştî ku sala 1960 serbixwe bû, çar caran derbe lê çêbû. Ya destpêkê di sala 1974 an ya dawî jî di sibata 2010 an de hate kirin. Her wiha gelek caran hewldana derbeyê jî hate kirin. Lûtkeya Rûsya Afrîka bi beşdariya 49 dewletên Afrîkayê li bajarê Petersburg yê Rûsyayê tê lidarxistin. Armanc ji lûtkeyê xurtkirina serweriya Rûsya li Afrîkayê ye. Lûtkeya Rûsya Afrîkayê di çarçoveya xurtkirina têkiliyên stratejîk yên Rûsya dewletên Afrîkayê de tê lidarxistin. Moskow jî hewl dide serweriya xwe ya li parzemîna Afrîkayê ku ji bo gelek dewletên mîna Dewletên Yekbûyên Amerîka, Fransa, Çîn û Brîtanyayê girîng e xurt bike. Lûtke du rojan wê dewam bike. Di serî de Serokkomarê Misrê Abdulfetah El Sîsî û Serokê Afrîkaya Başûr Cyril Ramaphosa hejmareke rêveberên dewletên Afrîkayê beşdar dibin. Alîkarê Serokê Rûsyayê yê Karûbarên Navneteweyî Yûrî Uşakov da zanîn ku ji 54 dewletan 49 dewletên Afrîkayê 17 serokên dewletan, serokên Komseriya Yekîtiya Afrîkayê û Banka Afrîkayê beşdar dibin. Ev lûtke çend roj piştî vekişîna Rûsyayê ji peymana daxilûdanê ya pêk tê ku wê yekê dewletên Afrîkayê bifikar kiribû. Her wiha çend hefte piştî şerê navbera Koma Wagner û Rûsyayê tê lidarxistin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku yekemîn civîna Rûsya-Afrîkayê 23, 24 ê Cotmeha 2019 an li bajarê Sûçî yê Rûsyayê hatibû lidarxistin. Belê di wextekê ku li nîvgirava Kore ya alozî kûr bûyî de Wezîrê Karê Derve yê Rûsyê Sergey Shoigu serdana Koreya Bakur kir. Di hevdîtina bi lîderê Koreya Bakur Kim Jong Un re jî qala mijarên ewlekariyê hate kirin. Amerîka jî serdana bo Koreya Bakur ji nêz ve dişopîne. Lîderê Koreya Bakur Kim Jong Un bi Wezîrê Parastinê yê Rûsyayê Sergey Shoigu re civiya. Di civînê de mijarên ewlekariyê hatin gotûbêjkirin. Shoigu di çarçoveya pîrozbahiyên salvegera heftê a Peymana Agirbestê ya Panmunjomê serdana Pyongyangê kir. Li gorî nûçeya çapemeniya Koreya Bakur, Kim li gel Shoigu serdana pêşengeha cebilxaneyan kir ku tê de çekên nû yên Koreya Bakur lê hene û çek û mûşekên nifşên nû lêkolîn kirin. Hat destnîşankirin ku Kim û Shoigu di çarçoveya hevdîtinan de li ser mijarên hevpar ên di warê parastin û ewlehiya neteweyî û ewlehiya herêmê û navneteweyî de li hev kirin. Hat ragihandin ku Shoigu nameya Serokê Rûsya Vladimir Putin pêşkêşî Kim kiriye. Tevî şandeya Rûsya şandeyeke ji Çînê jî serdana Korya Bakur kir. Şandeya Çînê bi serokatiya Cîgirê Serokê Komîteya Daîmî ya Kongreya Neteweyî ya Çînê li Hong Kong li Pyongyangê bû. Hat destnîşankirin ku li nameya Serokê Çînê Xi Jinping jî pêşkeşî Kim Jong Un kir. Koordînatorê Ragihandina Stratejîk a Konseya Ewlehiya Neteweyî ya Koşka Spî John Kirby di civîna çapemeniyê ya rojane de têkildarî serdana Shoigu ya Korya Bakur daxuyanî da. Kirby got, Putin dizane ku di qada parastinê de pirsgirêkên wî yên çekan heye û hewl dide vê pirsgirêkê çareser bike. Цель ударов достигнута, все назначенные объекты поражены. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê duh di daxuyaniyekê de bal kişand li ser têkiliyên bi Korya Bakur re û ev têkilî weke hevkarekî girîng bi nav kiribû. Rêveberiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê dixwaze Serokê Rûsyayê Putin tengav bike. Serokê Amerîkayê Biden ferman da hikûmetê ku belgeyên sûcên şer yên Putin radestî Dadgeha Cezayan ya Navneteweyî bikin. Artêşa Ukrayna piştevaniya welatên rojavayî dixwaze hêzên Rûsya ji xaka xwe derxîne. Hat ragihandin ku Serokê Amerîka Joe Biden ji hikûmetê xwestiye ku delîlên sûcên şer ên Rûsya yên li Ukrayna bi Dadgeha Cezayê ya Navneteweyî, ICC, ya ku navenda wê li Den Haagê ye re parve bike. Berdevkek yê Konseya Ewlekariya Neteweyî ya Amerîkayê ku nexwest navê wî eşkere bibe, ev nûçe piştrast kir û bi bîr xist ku Amerîka berê ekîbên lêkolîner û dozgerên navneteweyî şandine Ukrayna da ku alîkariya amadekirina dozên tawanên şer bikin. Biryara rêveberiya Biden a ji bo hevkariya bi ICC re yekem car roja sêşema borî hat gotûbêjkirin. Lê Koşka Spî red kir ku hûrgiliyan li ser vê mijarê bide. Ji aliyê din ve hat ragihandin ku Wezareta Parastinê ya Amerîka li dijî hevkariya bi ICC re ye. Ev yek jî bi hinceta ku dibe rê li ber darizandinên siyasî ya leşkerên Amerîka yên li derveyî welêt veke. Hin qanûndanerên Komarparêz û Demokrat Wezareta Parastinê ya Amerîka bi astengkirina darizandina tawanên cengê yên Rûsya bi rêya nehiştina îstixbarata leşkerî ya Amerîkî ji parvekirina agahiyan bi ICC re tawanbar kir. Ukrayna û hin welatên rojavayî îdia dikin ku delîlên sûcên şer ên Rûsya li Ukrayna pêk anîne hene. Di nav de kuştin, êrîşên li ser binesaziya sivîl, dersînorkirina bi darê zorê, revandina zarokan, êşkencekirin, şideta zayendî û binçavkirina neqanûnî. Di adara borî de ICC ji bo dersînorkirina neqanûnî ya zarokan ji Ukrayna biryara girtinê ji bo Serokê Rûsyayê Vladimir Putin derxist. Rûsya ku ne endamê ICC ye ev îdia red kir. Li Îsraîlê mijara reforma darazê û aloziya wê ji rojeva welat dernakeve hem wextê xwepêşandanan dest ji erka xweberdanê ya hêzên leşkerî jî dewam dike. Nêzî 830 leşkerên hêzên hewayî yên Îsraîlî li dijî reforma darazê dest ji erka xwe berdan piştî îstifayên heyî Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Gallant endamên Komîteya Derve û Ewlekariyê civîneke awarte li dar xistin. Li Îsraîlê israra Serokwezîr Binyamîn Netanyahu ya reforma darazê welat xistiye nav aloziyeke mezin. Rojane li seranserî welêt xwepêşandanên girseyî têne lidarxistin û hêzên artêşê jî ji erkên xwe îstîfa dikin. Saziya Ragihandina Giştî ya Îsraîlê ragihand ku nêzî 830 leşkerên hêzên hewayî yên Îsraîlê ku di nav wan de bêtirî 260 pîlot hene, dest ji erkê xwe berdaye. Rêveberiyên artêşê jî bi awayekî eşkere tînin ziman ku dest ji erkberdana di nava artêşê de bandoreke nebaş li hêzên wan dike. Serfermandarê Îsraîlê Herzî Halevî jî li ser hesabê xwe nivîsek parve kir û got, Eger artêşeke me ya bihêz û temam nebe, wê welatekî me jî li vê herêmê nebe. Hat ragihandin ku Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Yaov Galant û endamên Komîteya Derve û Ewlekariyê yên Knessetê civîneke veşartî li dar xistiye. Li gorî agahiyan mijara sereke ya civînê dest ji erkberdana artêşê bû. Ev civîna awarte di medyayên Îsraîlê de bûye mijara nîqaşê. Xuya ye ku aloziya li Îsraîlê tenê bi artêşê re sînordar namîne. Ji ber ku gelek sandîka jî li dijî biryara reforma darazê ne û ji bo lidarxistina çalakiyan amadekariyan dikin. Ji aliyê din ve ji bo aboriya welêt û rewşa ewlekariyê jî hişyarî hat dayîn. Hejmarek ji zanyarên payebilind ên Komîsyona Enerjiya Atomî ya Îsraîlê weke nerazîbûna li hember reforma dadwerî gefa îstîfakirinê xwar. Medyayên Îsraîlê ragihand di nav wan de bi dehan pisporên payebilind ên berpirsyarên pêşxistina kapasîteya nuklerî ya welêt hene. Leşkerên Îsraîlê herêma li Şeriaya Rojavaya kontrol dike zarokeke Filistînî kuştin. Leşkerên Îsraîlê şevê din êrişî navçeya Nakara ya li rojavayê bajarê Kakiliye ya Şeriaya Rojava kirin. Leşkerên Îsraîlê bi avêtina kevir û molotofan bi çekên lûle dirêj û gaza rondikrêj êrişî ciwanên Filistînî yên ku di dixwestin êrişê asteng bikin kirin. Wezareta Tenduristiyê ya Filistînê ragihand ku ji ber guleya leşkerên Îsraîlê zarokek ji serê xwe bi giranî birîndar bûye. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku zarokê ku rakirine nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da, lê derbarê nasname û temenê wî de jî ti agahiyek nehate parvekirin. Li Sûdanê Neteweyên Yekbûyî plan dike ku alîkariya sê milyon penaberan bike lê tevî vê yekê jî bi milyonan Sûdaniyên li hundir û derveyê welat di nava birçîbûnekê de ne û li benda alîkariyê ne şerê di navbera artêşa Sûdanê û hêzên piştevaniya bilez de jî dewam dike. Mîsyona alîkariya veguhêz ya Yekîtiya ya Yekîtiya Neteweyên Yekbûyî li ser rewşa Sûdanê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku bi milyonan Sûdanî li hundir û derveyê welat di nava birçîbûnê de ne û li benda alîkariyê ne. Ajansa Neteweyên Yekbûyî li Sûdanê doh ragihand ku ew hewl didin alîkariya bêtirê sê milyon mirovan bikin. Ev kesên li benda alîkariyê ne ji ber şer koçber bûne û piraniya wan jî zarok û jin in. Li gorî rapora Neteweyên Yekbûyî nîvê nifûsa Sûdanê bêtirî 20 milyon kes bi taybetî yên ku li herêmên şer asê mane li benda alîkariya mirovî ne. Şerê di navbera artêşa Sûdanê û hêzên piştgiriya bi lez de nahêle alîkariya mirovî bigihêje cihê sivîlan. Li Xertom, Omderman û Bahrî di van rojên dawiyê de şer û pevçûnên dijwar di navbera aliyan de diqewimin. Bi dehan sivîl hatine kuştin û gelek jî birîndar bûne. Lê doh li Sûdanê dengê çekên nehate bihîstin û rewş aram bû. Belê Tunisya bûyî rawestgeha herî mezin a koçberan di ser Afrîkayê re xwe digihînin Ewropayê, şahidiya trajediyek ya koçberan jê dike ji destpêka salê ve cenazeyê 901 koçberan li peravên Tunisê. hatine derxistin. Li gorî nûçeya ajansa Reutersê Wezîrê Karê Hundirîn yê Tûnisê Kemal El Feqî ragihand ku ji destpêka 2023 an ve Yekînên Ewlehiya Peravan a Tûnisê cenazeyê 601 koçberan derxistin. El Feqî diyar kir ku ji 901 koçberên xeniqî ne, 36 ji Tûnisê ne, 267 ji biyanî ne û nasnameyên wan hîna jî nehatine zanîn. Li gorî daneyên fermî yên hikûmeta Tûnisê heta çardeh Tîrmehê 75,065 koçber xwe gihandine Îtalyayê. Par di heman wextî de 31,920 koçberên ku piraniya wan Tûnisî bûn xwe gihandibûn Îtalyayê. Beriya du hefteyan lîderên Yekîtiya Ewropa û Tûnisê li ser mijara koçberan li hev kirin. Armanca peymanê ne tenê ew bû ku tedbîrên bi bandortir li dijî qaçaxçitiya mirovan bigire, lê di heman demê de xebatên lêgerîn û rizgarkirina koçberan jî baştir bike bû. Peymana ku hatiye îmzakirin 105 milyon euro fonê Yekîtiya Ewropayê dide Tûnisê digire nava xwe. Her wiha tê pêşbînîkirin ku 150 milyon euro alîkariya butçeyê ji bo welatê ku di bin barê de yek mane jî bê kirin. Belê ji ber germahiya zêde a hewayê li gelek deverên cîhanê şewatên daristanan didomin, bi taybet jî li welatên yên li kenarên deryayê ev yek zêde bûye û bi taybet li Deryaya Spî ji ber şewata heyî heta niha gelek kesan jiyana xwe ji dest daye û gelek deverên daristanê jî bûne xwelî. Ji ber germa zêde û şewatên daristanan cîhan di nava agir de maye. Li welatên derdora Behra Spî agir bi gelek daristanan ketiye. Di nava welatên ku herî zêde dişewite Yunanistan di rêza yekem de cih digire. Li welêt bajarên Volos û Lamia yê bi xeteriya nû ya şewatê re rû bi rû ne. Heta niha di şewata li nêzî Volosê de du kes mirine. Di şewatên li herêma Behra Spî de jî herî kêm 40 kes mirine. Li giravên Rodos, Korfo û Evia jî rewş heman e. Li Rodosê ku rewşa awarta hat ragihandin bayê xurt şewatan gurtir dike. Gelek gundên giravê hê jî di bin xeteriyê de ne. Agirê ku her diçe gur dibe li gelek deveran tîmên agirkujiyê bêhêvî kiriye. Hin tîmên agirkujiyê ji ber gurbûna şewatê ji vemirandina wê bêhêvî bûne. Li Îtalyayê jî şewata daristanan li gelek deveran belav bûye. Ji ber şewatê li Sêcîlyayê herî kêm sê kes mirin. Tîmên agirkujiyê ragihandin ku wan şewat vemirandine. Ji aliyê din ve ji ber şewata li herêma Bejaya ya li rojhilatê Cezayirê bêtirî sîh kes mirin. Hat diyarkirin ku niha piraniya şewatên li welêt hatine kontrolkirin. Li Tûnisê Wezîrê Karên Hundir Kemal Fekî ragihand ku hemû şewatên daristanan hatine kontrolkirin û ti ziyanên canî çênebûne. Komîsyona Yekîtiya Ewropayê diyar kir ku Tûnis û Yûnanistanê jî di nav de ji hemû welatên di bin bandora şewatê de mayîn re alîkarî şandine. Li Tirkiyê jî şewata daristanan nayê kontrolkirin. Şewata daristanê ya ku êvara Duşemê li navçeya Antalyayê dest pê kirî hê jî nehatiye vemirandin. Hate ragihandin ku heta niha bêhtirî 180 hektar daristan şewitiye. Bi heman awayî li Stenbolê û Îzmîrê jî agir bi daristanan ketiye. Li wir jî tîmên agirkujiyê di nava tevgerê de ne. Berî bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.